Deverên Başik û Bazan bi cihê oldar û pîroziyên Êzidiyan navdar e ku bi tir ji 25 mezargeh û nîşangehên Êzidiyan li vê deverê heyne û li gorî gotina şarezayên olî li vê derê mijûa van cihên pîroz vedigerête pêş sedên salan ku Êzidiyan ev cihên pîroz li vê derê ava kirîne. Di Êzidxanê de em ê behsa mîjo û pîroziyên Êzidiyan li deverên Başik û Bazanê bikin. Em heger hatin û behsa qubêt û mazargehêt li devera Başîkê bikin, bi rastî gelek in. Yanî heta 25 qube jî bitir heyne. Her yekî bi navek e. Yanî weke niho min niho em li hewşa Melik Nasirdîn in. Ev niho mazargeha Melik Nasirdîn e. Û Melik Mêran jî heye û Melik Şêx Mehmed jî heye. Û em dibêjinê tê Seb'et el-Meydan yanî dibêjinê tê heft xas jî heyne li Çekîlê li nav Başîk û Behzan jî ew jî qub li wêrê heyne. Bi rastî kevnatiya van mazargeh û qub gelek dêrîn û gelek dikevn in. Yanî zivirin te berî 1000 salan ku ev qub hatine avakirin. Rast e ne bi vî şîweyî yanî bi hilan û ew berî bi gêcê spît kirin bab û bapîrêt me berî 1000 salan ku ev quba bi gêcê spît kirin û bi taybet piştî cejna serê salê el tewafa wan ku her yek tewafek heye piştî cejna serê salê me Êzdiya destpêk bi tewafa Şêx Mehmed û piştî hingî tewafa em bijnê Hesen Ferdoş û ya Melkê Mêra û ya Nasirdîn û hel tewafekê tên mezinê gund gel Zelamêt ayînî û gel qewlbêj, gel koçek û gel şêx û mirîd û minteqê hemû dev xelkê deverê tên ser birê xwe ew dikin û bi rê û resmîneke geleke mezin li êvara tewafê çê dikin û subeyka jî tên bi govendê û û dîlanê dikin û govendê dikin li hewşa ew tewafa ê dibite tewafa wî. Û nuha quba Êzîdî li Başkîkê ye, quba Şêx Mehma. Şêx Mehma navê wê Şêx Hesen kurê Şêx Hadiya û hena mezarê Melkê Mêra Melkê Salim û hena Melkê Nasirdîn li Başîkê ye û nuha mezareke dî qubekî nû çêkirin navê wî Şerfedîn e aleyhisselam û li Bazanê heye Şêx Şems û Sucadîn. Û Şêx Hesen û Sit Hebîbe û Sit Xedîce ew birayet Şêx Hesen in, keça Şêx Hesen. Ew quba hemû li Başîk û Bazanî bû. Lê bi rastî mezarê me ji Başîkê ye û Bazan teqrîben 40 mezar heyne û hemû bêol DAIŞ xirab kiriye û tiştek nema çî mezar Başîk û Bazanî ye. Bes hinak yanî xidmetkarê Êzîdî hene li Başîk û Bazanî welatê Şêx. Ew ji wa mêr rabûn bi dilxweş û bi îmanî rabûn û mezarê me hemû ava kir. Berî malê wan yanî berî malê wan ava kir quba Êzîdî ava kiriye. Quba Başîk û Behzan hemû DAIŞ xerab kirin û em hatî weqtî tehrîr Başîk û Behzan Quba çêkirin, Quba Melik Şêx Hisin û Quba Nasirdîn û Quba Melkê Mêra û Quba Şerfedîn ew Quba menteqetî Başîkê û. Quba Behzanî temîr kir, Quba Şêx Bekir û Quba Sicadîn û Quba Şêx Şems û bi quweta Xwedê û Tawsî Melek Bacîrê Başîk û Behzan çêkirin. Xelkê Behşîk û Behzan vê gundê Behşîk e. Merasîmê dînî ya tecrî qewal û koçek û pêşimam hatina vê malê beytê hêvar dibêjin û micêwirê vê malê çira hilke û tawet bixûr û û teqalîd û tebaî vê malê, xidmeta vê malê, micêwir şixlê wa vê malê ye. Alem têt vê malê ziyaretî bes niho wextê ziyaret wextê êkê nesax têt nik micêwira axit nav çava bit û miraz dî divêt ê di vê malê micêwir vê malê duaya xelkê ya û xelkê alem û û dibêjin çi miraza heye telib ke vê malê ye. Em hatin nizûh û qubê bi hemû xirab kirina ew kirin û em rabû mehbet û tifaq dirav kom kirin û me ava kirin elhemdulillah wekî berê û çêtir. Û em rûnê rûniştin û em man. Berê em ê çina rojê meeyan tawafa wan, em ê çina tawafa wan. Mesela bêlekî ilmê Xwedê bêjin û nesîhet, qewala û rûnên û paşê radibin. Bi dîlan û riqas û keyf û xweşî. Qop hemû yek in. Qop heger em berê xwe deynê ku çi dikene şîwazî çi den, şîwazî ebadeta rojê dikin. Aniho binêre qubê çawa serê wê wekî herem e. Yanî serê wê herem e piştî hingî berfireh dibê binî. Çi ramana çi det? Ramana têşka rojê det. Ku çawa roj taqeta beşeriyetê ye, hebûna mirovayet û hebûna jiyanê ye. Bêje sera vê kê ku em dibêjin tê wekî Çawa ayînêt Mîthraî, ayînêt êt Şemsanî ku gelek perestî û giringî dene têşka rojê û rojê çunga bê roj ev ev kinyat hemû ne bawere bijîn. Sera vêkê êzdiyatî gelek giringî û peytî û perestiyê dene rojê û ev xwe bijî her lê binêre çawa têşka rojê ramanê det. Nîşan ew mezargeha ku ew melikê tê de veşartî Çawa dibêjine tê meselen Melik Nasirdîn wextê qedem guhast li hêre hatiye veşartin qup ser yani ser qebra wî hatiye avakirin. Fecerê Qubatma wextî Şêx Şems aleyhisselam nîşanawe li Bazanê qubekî ser nîşanawe ava kiriye û heger zerîhekî hene Bi dînê Êzîdî kêr nayêt quba em ava kir ser kevrekî ew darekî ew avakî. Qanûnêt Êzîdî. Qanûnêt Êzîdî lazim quba yani ne wekî kenesa ew wekî mizgefta yani nuha em dikarim heger kenîs heger mizgefta kê erdekî em ava kirin. Bes quba Êzîdî kêr nahê ava kirin ser kevrekî û ser nîşanekî lazim ser zerîhekî. Ser tiştekî bi kerema. Yani. Ev xasa Şêxadî wan quba wan xasa nav quba Şêxadî wan xasa nav qubaha yani لازم خاسەکی مێرەکی ساڵح مؤمنە بکەڕمە ناف ڤی قوبا. یا ربی تو رحمانی یا خودێ یا خودێ یا ملکی مێرە ملک السالم یا ملک الرجال یا ملک الملوک یا خودێ ابدي خاطرة صر القديم صر يبدي خاطرة عرش كرسي يا ربي يا ربي يا ربي مهدرك مهدرك يا ربي. خاسە باشی کێ قوبا مەلک شێخ ئەو دیڤی باشی کێ و قوبا ناسردین و قوبا مەلکی مێرە و تقریبا هەفت قوبا الباشیکی ئەو قوبا رەسمیە یعنی. طوافە هەموو باشیکە و بەزان هەیڤێ چار سەرێ سارێ یعنی ئەو عیدێ ئێزیدی عیدێ رەسمیە و پشتێ سەرسارەی طوافت مەلک شێخ حسن الباشیکی و طوافت مەلکی مێرا و طوافت ناسردین ئەو طوافەتی باشیکی و طوافت باجێرێ بحزانی شێخ و بەکر و سێعد و مەسعود و شێخ مەندە. دو في خلکی بەحشیک و بەعزان دو دائرە هەینە ڤێ مالێ و بەحزانی هەیە قوال و ڤێ مالی دێت کۆچەک مەراسیم دینیە کۆچەک و پێشمام و قوال و خلکی عالە خلکی بەحشیک و بەعزان دێت هێوارە چارشەم بوو و هێوارە ئینیە و سبا ئینیە. قەول و بەیت دبێژن و مجێور چرە هلکە و خدمەتە ڤێ مالیە. و پاشی عالەم بکەیفەوانە دڤێت ئێت ڤێ مالیێ دڤێت نک یۆم شێخ و بەکر نک مەلک ناسردین نک مەرکی مێران عالەم حەموو هەر و بدلێوی کی دڤێت چما نک زیارەت بیت نک مەرکی مێرانە نک شێخ و بەکر نک ست حەبیبی نک شێ شەمس نک مەلک سجادین و ناسردین هەر بدلێوانە. ئیمانە یەعنو نا ئیجباریە ئێت ڤێ مالیە. مەلک شێخ سن حەق حەبیب ئەڵە مەقلوب مەرگا سڵا سڵاڤێ ئێل مەقلوب ئێل مەرگێ ئێل هەرشێ جێمە ئێل بنی مایێ. وەقتێ بەرێ سەرسارێ ئەمد چن و هلێلا ئەمد بەنە زیارەتێ مۆرد کەن و ئەم تێن و زیارەتە بکەن. قبێ بحەموو سپیت کەن بگێچ بگێچ ئەمە سپیت بکەن سەرێ ئێ سەنی لا ساڵک ئێ ساڵک لا و وێجەر هەچی هات بەسەر جەبلەکی دێ بێت خێرەکی بکەن دێ بێژی کارێ چی دلێوی چتە خێرێ ئدەتێ و و دانێ لەگانەکی ئێدی هۆسا ئێدی هۆسا و چت ئاوات کەت و سپیت کەت. ئیپا زانی بتریا نهۆ هەگەر ئەم بێنە باشیک و بەحزانی قەول بێش مڕۆڤێت قەوال گەلەک باشیک و بەحزانی هەینە نۆ هەرە بگەرە ناف هەموو ئێزدیا قەوال نینن نۆ هەرە شنگالێ قەوال نینن هەرە وەڵاتێ قەوال نینن هەرە حلفا قایدی و شاریا و خانکی قەوال کێمن ڤێژە ئەو ژی دەلالەتە کو کەڤناتیا ئا مەنتەقێ ڤەدگەرتە کو قەول بێژ تێدەنا کەسێت ئایین بێژ و قەول بێژ. Ji kevin de çunga ew qewal ilmê şêxadî û ilmê êzdiya hemû wekî gotî li singê xwe de yê veşartîn qewal. Dîsa jî sinceq nikwan e, dîsa jî def û şibab nikwan e. Sera vê yekê ku daîmen em dibêjin ku giringiyeka a dînî, giringiyeka a qewlî li devera Başûk Behzanê peyda dibitin. Vê carê hene meselen gundekî meselen gundekî meselen wekî gundê Bapîrî wekî gundê meselen li Tirkiye ciyekî bawa nîne dê meselen dê adetê we û ziyareta we û ebadetê we cihê nîne. Vê carê wê tên Lalişê li Babe Şêx û Mîrî Şêxa û dibêjin em divêt qubekê bo me ava kir heta em dê ebadeta xwe bike û heta em dê ziyareta me û em dê kom kir li wê derê yanî ciyekî bo me bilê çêkin. Vê carê dê wê dibêje wan kî quba mesela dibî kî navê xwe dibî me dibêt min dibêt quba êzî ew quba sicadîn ew quba melik şêx Hesim mesela. Dê hinek axekî ji derê vê qubeyê dê hilgirin wê bira li vê cîye. Wê çine babe şêx û qewalî na def û şibab û sema û dibêje bi destûrê Xwedê û şêxayê û tawsî melek bêje dê rabûn qubekî ji vî gundî dê avekira heta dê çine ziyaret û tawafa dê çêkin û ebadeta xwe dê çêkin vî cîye. Merasîmê tewafit Melik Şêx Hesen êk e yanî û piştî tewafit Melik Şêx Hesen tewafa Melkî Mêra. Tewafa Melikî Mêran xelas tewafet Nazerdîn e. Ew rojekê rojê muqeddes û duaya û selata Rîcalê dîn û xelkê alem rojê çarşembû. Xidmeta vê malê ewil mezar e, çira hilke û paqij kin û wextê vê gundê kî miriye ez dê çime ser turba dikolane. Her micêwir bi dilê wî telib ke vê mezarî, xwedanê vê mezarî çi heye bi dilê te, bi dilê alem miraz heye û eva wacîba me ye. Merc herij herij bab û bapîra qub destnîşankirî li wê deverê de. Yanî em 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 neşênê meselen çine menteqekê qubekê çêke nişnik xwe. Çunka hem hema ji kevin de ev qub ew ew mezar hatiye çêkirin. Wekî min gote te niho bo nimûne eva niho mezarê Melik Nasirdîn e. Li deraha mezarê Melik Şêx Mehmed e. Li deraha Melik Mêran e. Li deraha Melik Şêx Xisn e û Melik Şêx Şims e. Ev ji kevin de qub li wê dirê çêbûyne. Manteqa hemû pêk ve xelk wekî gotî kesêt êzdî êt olnas û gel deverêt manteqê pêk ve piya û jin hatine deverê û qubêt xwe ava kirin û çêkirin ji berî çêtir jî. Em jî êzîdî ne em divê cihekî em dê kom kir yanî yanî laliş laliş qanûna şîxadî heşt qubana. Bes. Heşt qubane. Heşt dergehe û kilîlek. Heşt dergehe û kilîlek. Hemû êkin. Hemû êkin û ruh êkin. Ne dibêjim xewlê Şêxadî û Sultanêzî û Tawsî Melek êkin hûn jî hûn jî maniyê mekin. Ew zû miraz hasil dikin. Yani heger em dibînî Şêxadî beşer e, ne? Madî ye yanî bi ruh e û bi dest û bi çav û. Tawsî Melek melaîk e. Tawsî Melek Xwedê ye. Yani navê Xwedê ye. Tawsî Melek navê Xwedê ye. Min dibêjin êkin. Ew ruha. Ruha Tawsî Melek li Şêx Hadî ye. Yani wek em bêjin emeliyet hulûl. Ne? Emeliyet hulûl ruha Tawsî Melek, quweta Tawsî Melek, quweta Şêx Hadî û Melkê Êzî.